Belê spas Zinar tiştekî baş bi rastî te amade kiriye. Ez ê niha biçim Almanya keça Kurd ya 16 salî Nûjîn li gel min e Nûjîn Mistefa bi awayekî zindî û rasterast Nûjîn dem baş çawayî başî Nûjîn? Dem baş Dilbixwîn. Yekemîn tişt min dixwest ez bi te re bêjim ku malbatê hemû malbatê min gihîşte hez dikin û em di beşekî jiyana me yê rojane bû di Tirkî de ji ber vî tiştî ez te gelekî spas dikim. Ez gelekî kêfxweş im ku ez te re deng dikim bi awayekî zindî. Ev tiştekî gelekî girîng e ji min re. Ji vî tiştî zor spas ji te re. Belê Nûjîn Nûjîn em jî em jî em jî ji te hez dikin. Piştî medyaya Ewropî û Amerîkî û Rojavayî ji xwe Rûdaw yekemîn qenala Kurdî ye ku te dibîne, xwe digihîne te û bizanibe ku ne tenê ez hemû karmendê Rûdawê ji te hez dikin. Nûjîn tu pê dihesî ku tu dî dest bi jiyaneke nû dikî ji xwe navê te jî Nûjîn e yanî jiyaneke nû piştî hatina te ya Almanya edî tu di wê kêfxweşiyê de yî ku jiyana te wê edî ji nû ve dest pê bike. Helbet ez gelekî kêfxweş im ji ber ku ji ber hêdîn ku şans kê dest min bikeve ku ez jiyana xwe biguhêrim tiştên cuda di di jiyanê de çêkim ez dixwazim bandorî min li hemû cîhanê hebe. Helbet ez kêfxweş im ku ez kê bixwînim û ez hêvî dikim ku Almanya bi awayekî bijîşkî yardim min bike ji ber ku ez dixwazim ez bimeşim. Ez ez wek wek keçikeke asayî me bi çavê xwe de ez di çav min de ez ne taybetmî taybet taybetmendî min tune ne. Jiyana min jî asayî bû, zaroktî min jî asayî bû. Lê lê ev ev mehê ev mehê borî borî ew ev tiştek gelekî cuda bû. Hemû tişt ji min re tiştekî nî bû. Belê. Ji ber vî tiştê ez lê lê ez gelekî kêfxweş im ku ez gihîştime armanca xwe, ez gihîştime Almanya. Nûjîn hêvî dikim. Hêvî min e pir in. Belê, hêviyên te gelek in. Çi hêviyên te hene Nûjîn? Hêviyên te çi ne? Hêvî min ku ez ku ez bi ser kevim de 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 hemû tiştan ku ez kê di jiyanê xwe de bikim ku ez nû herdem a yekemîn bim ku bandorî min wek min got li cîhanê û mirovatî hebe ku demê ku ez bimirim kesek min ji bîr neke. Hêvî min hene ku ez karim alîkarî xelk û miletê wek wek min bikim xelkê bê endam. Ev hêvî min in ku ez dem ku ez bimirim kesek min ji bîr neke û peyva. Xwedê neke tu bimrî Nûjîn binêre tu hîn Xwedê neke tu bimrî yanî zû zû tu hîn Okey tu hîn ma hîn 16 salê hîn gelek gelek sal li pêşiya te hene hêvî dikim di salên pêş de jî hemû hêviyên xwe pêk bînî Nûjîn tu dibêjî ku tu ji rêze filmeke Amerîkî ku qehremanê wê dimire lê film Ji bo te qehreman careke din zindî kir, fêrî îngilîzî bûyî. Îngilîziya te jî hemû dinya ecêbmayî hîşt. Kurdiya te jî gelekî baş e. Nûjîn, tu çawa fêrî ziman dibî? Yanî fêrbûna te ya ziman weke ku gelek ji bo te gelekî rehet be. Mesela bi kurdî tu baş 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 diaxivî. Spas ji te re. Min wek hem. Min wek ez wek hemû keçikan di heman temenê min de gelekî gelekî fîlman hez dikim, gelekî miselselan hez dikim. Min bi taybetî Days of Our Lives temaşe dikir. Ji ber vê tiştî ez gelekî xemgîn bûm ku lîstikvana min ê ku min her jê hez dikir kuştin. Min min nizanibû kî alê berkê va va surprîza ji min re çêkira. Ji ber ji ber vê tiştî ez wî gelekî spas dikim. Ev tiştekî gelekî cuda bû û ez pir pê kêfxweş bûm lê ez min min nizanibû ku min wek min ez gelekî kêfxweş bûm ku em kanibû îngilîzî xwe bi kar baniye. Belê. Belê gelekî gelekî spas Nûjîn Nûjîna Delal hêvî dikim salên dirêj li pêşiya te bin û demeke xweş derbas bikî û hemû hemû hêviyên xwe jî pêk bînî hêviyên ku di dilê te de ne hemû hêviyên xwe pêk bînî û hêvî dikim rabî ser piyan û careke din bimeşî.